Di 28 Tirmehê de li Tirkiyeyê bi taybetî jî li bajarên wek Antalya û Muğlayê agir bi daristanan ket û ji ber metirsiya şewatê jî bi hezaran welatiyan dest ji mal û milkê xwe berdan û nekarîn vegerin gundên xwe. Gelek kesên ku piştî agir vegeriyan gundên xwe dîtin ku xaniyên wan bûne xwelî. Ayşe Begmez jî yek ji wan kesan e ku beriya şewatê lêçûnek zêde li xaniyê xwe kiribû û dema vegeriya gund dît ku xaniyê wê yê ji bav û kalan mayî şewitiye. Çok kötü hissediyorum. Burada doğduk büyüdük ama böyle bu. Ez divê xaniyê de hatim dinê û li vê derê mezin bûm. Min qet texmîn nedikir ku ez ê rojekê divê rewşê de bibînim. Dema lê dinêrim dilê min dişewite. Ez gelek xemgîn dibim. Xaniyên me, darên me, daristanên me şewitîn. Ev der ciyê bav û kalê min bû. Piştî ku li gundan gelek xanî şewitîn vê yekê bi xwe re nîqaşên cuda jî anîn. Kesên ku li gel hemû hişyariyên hêzên ewlekariyê dest ji xaniyên xwe bernedayîn, dibêjin wan kariye xaniyên xwe biparêzin. Ahmet Aldemir jî yek ji wan welatiyan e ku ziyan negihîştiye xaniyê wî. Evinin başında durmayanlar. Dema şewa dest pê kirî ne diyar bû ku dê ji kîjan alî ve bigîje gund. Em di nobetê de bûn. Ji kîjan alî ve bihata em diçûn me di temiran. Heta agirgur nebû ba tîmên temirandinê nedhatin. Deverên agirgur bûyî jî xanî şewitîn. Paşê tîm hatin. Li dora mala me jî merê neda ku agirgur û mezin bibe. Derbarê nîqaşan de çavkaniyên fermî jî dibêjin di dema metirsiya karêsatên xwezayî de gund û navçeyên dibin gefê de ne li gorî rêbazên müdaxeleyê tên valakirin û ji bo ku canê welatiyan were parastin gund hatine valakirin ku li gelek deveran şewat gihîştibû nava gundan jî. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Manavgata Antalyayê.